Komîna Film a Rojava sêyemîn festîvala xwe ya filimê li Kobanê bi navê Mihrecana Film a Kobanê ya Navnetewî li dar dixe û 86 film ji herêmên Bakurê Sûriyê û ji cîhanê tê de beşdar dibin û festîval dê heft rojan di hola Navenda Baqî Xido ya Çand û Hunerê berdewam bike. Heft roja dirêj dike. Her rojê şeş fîlm jê kurte fîlm in. Fîlmên dirêj in, fîlmên belge ne. Ser jînelojî ne. Berxwedanê çandî ne. Fîlmê me vî esasî dest pê dikin û yanî em bû du meh haziretê wê dikin. Jixwe em hemû deverên Rojava fîlma nîşan di Şehbayê jî û Eyn Îsa jî Şengalê jî fîlm nîşan didin û ji Dêrikê ta Kobanê ew fîlm em ser bi ser Rojava cihê wê hene yanî. Li gor Komîteya Amedkar ku amadkarîna festîvalê du mehan dirêj kir û mîvanên wan ji Ewropa jî hene. Her wiha wan festîval bi navê Kobanî û li Kobanî li dar xist ji ber ku taybetmendiyeke vî bajarî heye û ev herêm li tevahî cîhanê bi navê Berxwedaniya Kobanê tê nasîn. Yanî li Kobanê tê çêkirin rastî pir zehmetî derbas bûn. Ev di sê meh hevalê me dixebitin ji bo vê festîvalê. Astengî me pir kişandin yanî pir kes me ji derve dixwestin lê yanî milê me de hazir bûn karîbûn were lê milê başûr de me nikarîbû wan bînin. Pirsgirêk ji wir derket. Hedefa me ji vê festîvalê ku hem fêrkirin û fêmkirina sînema ku li vê derê were çêkirin rastî hestekî pir xweş e. Hem hevalê me kêfxweş in, derdora me kêfxweş in. Em spasiya gelê Kobanê dikin. Tê zanîn ku Komîn Film a Rojava ku di sala 2015 de hatiye damezrandin, di heyama du salên borî de du caran festîvalên filimê li herêma Cizîrê li dar xist. Û ev cara yekê ye ku li Kobanê û bi beşdariya hejmareke pir ji filiman tê lidarxistin. Di ya xwe sêyemîn de Komîn Film a Rojava yekemîn festîval li Kobanê li dar dixe û bîtirî ji 80 film tê de beşdar in. Mehmûd Balî Dengê Amerîka, Kobanê.